Navê min Kurdistan Umer e. Xwedê ev zeytûniyê jêr bêjin. Xwedê rihê me wextê û dî çaxî de ana ka meselen baran nayê te fêm kir mero xwe na zaroka çê dike te fêm kir û mero zarok in gune ne te fêm kir Rebbil Alemîn li wa tê rihmê û duayê wa qebûl dike te fêm kir çawa û înşaellah baran bê duayê va zaroka va tifala qebûl bike Rebbil Alemîn û baranê bibarînê welleh em bi vê xwanê çê dikin hîn bav û kalê me ev xwarin çê dikirin. Te fêm kir. Îca zarok in, min bûka baranê em çê dikin, li nav mala digerin, li cîrana ê avê bi wa dadikin, ê şekir didin wana, ê birxur bi ser wa dadikin. Ev bûka baranê em çê dikin, ev çika yanî a baranê û avê xwanê ji va zarokan re ev e. Bi xwedê savarê birxul e û bi xwedê ferûc in em dikin hemî ji war e û bi xwedê em tişt mişa jî em li ber datînin. Te fêm kir wekî sotê kesê zanî wekê şîn erê mixelel maxelên jî min ber datînin. Û em ji war kola jî tînin, ew ava beqîn jî min li war ber datînin. Erê wela zarokê me delal nî bera deha bikin baran vê Rebbil Alemîn bidê xatirê wana înşallah. Xwedê zî û ev zû dihîn bavê kalê me çê dikirin. Te fêm kir erê em zarok bûn bes yanî pêş me dihat gotin pêş me qal dikirin yanî erê wela ev ji bo ku erd înşallah Rebbil Alemîn barankî bîne û şîn bê duayê va tifala. Dibe ya Rebî baran werê erdê Rebbil Alemîn şîn werê. Na wella Xwedê ez na mala geriyam zarokê hemûka ezman li ser vê xwarinê min got ji bo bên dua bikin zarokên duayê zaroka qebûl dibê. Erê wella ez li wa geriyam ê hara me ne û ê harê pişt me ne û ê cîranê me ne û hemû ev in. Xwedê em pêv rabûn. Par me çêkir bi rastî dîsa ki nifsa şanê me çêkir em cîran hemû me anî mişterek bûn bes vê neqlê zilamê min got na em ê li halê xwe tenê çêkin mala me tenê çêkiriye mala Ebû Elî Ferhad Elî Mêhdî Xwedê par jî me çêkir va îsal jî me çêkin û înşaellah got xwe teala me mihtac kê me dîsa çêkin û înşaellah Rebbil Alemîn baranê bibarînê înşaellah û çilê me vegerê wek berê înşaellah ne hewceyî. İnşallah. Duayê Rabbil Alemin, duayê qenca Rabbil Alemin, duayê va tifala. İnşallah.